Ka pirsek min ji we heye. Cudayî di wan du sûretan de çi ye? Gelo hûn dikarin ji min bêjin? Erêrê, tu rast dibêjî. Cudayiya wan zêde ye. Ji ber ku ew sûretê niha hûn dibînin, sûretê orjînal e ku di destê min de alaya rengîn heye, ji destê min yê din de sûretê jînaya Kurdistanê heye û li ser dilê min nexşeyê Kurdistanê heye. Lê wan çi kir? Ka em mêze bikin. Erê, ew jî ew wêneyê ku hatiye sansorkirin, ku alaya Kurdistanê kirin alaya Îranê li destê min da û nexşeyê Kurdistanê hema nema. Nizam ku da çû. Û hûn dizanîn ya herî balkêş çi bû? Piştî du roja li ser yek ji televîzyonên herî bi nav û deng li Îranê ez wê wêneyê dibînim. Ne wêneya orjînal ha, ew wêneyê ku hatiye sonsorkirin. Ew wêneyê ku ji alayê Kurdistanê bûye alayê Îranê. Ew wêne li Îran International parve bûye. Kursanyanên hêja, hûn jî, ez jî, em hemû li armanca wan têdigehin. Armanca dagîrkerên Îranê ev e ku alaya Kurdistanê bê sansorkirin û nexşeyê Kurdistanê bê sansorkirin û alaya Îranê li ser me bê ferzkirin. Hûn zanin çi ye? Dijmin û dagîrker. Hûn bixwazin û nexwazin, ala û nexşeyê Kurdistanê nayê sansorkirin. Ji ber ku ew rastiyekî dîrokî ye.